Proje dergehê Amêdiyê û cadên taxên bi rêbka digel tunelekê, yeke ji projeyên here giring li deverê ku li sala 2014 dest bi vî projeyê hatiye kirin. Sereray destxweşiya hewlatiyan bo encamdana vî projeyê lê di niha de û ji ber werzê zivistanê ev proje hatiye rawestandin. Lewma jî hewlatî dixwazin ku lez di temamkirina evî projeyê de bihête kirin da ku nebîte cihê arîşê di rojanên befr û barana de. Gîrûbûna projeyê boçûna min dê astenga bû hatmoçûna xelkê peyda ke ji ber ku devera Amêdiyê devereka navdar e ya çiyayî ye befr û baran gelek lê hene û ev çende jî dê bîte eger ku hatmoçûn dê perk kevîtin ev cam dixwazîn cihên şûlejê pitir giringiyê bi van kompaniyan bidin ku pişên karê xwe dawî bînin zîtirin dem. Dek orûzî dê bi me çêbin zivistanê çimku xilas nekir. Zivistan bi ser dota xwe şerîk û xwe rawestand bi rêk yo bûye herî û teqên pişkeka nexweş e. Heke em sûpasê we dikin ku ev şûre kirî û her kesekî bûye horîkar ev şerîke berê de vê dike. Çimku ez ê berê xwe demê ev henda sala dergehê omîdê bi rêk û xwe dikevin sê pêngav in. Ji bo ronkirin û dana zanyariyan li ser evî projeyê me daxuyaniya Serokê Şarewaniya Amêdiyê wergirtiye. Ev proje projeyeke gelekî girîng e bo devera Amêdiyê çunkî Amêdiyê rêka wê gelekî ateng û birîng e. Ev dê gelek fayde gehîn te bo jirvaniya Amêdiyê û her wisa taxê mirê bike jî. Ku ji me vê projeyê 25 milyar û nîv e teqrîben. Mudê vî projeyê jî 900 roj in. Heta neke proja 70 sedê hatiye cêbecêkirin û neke wek destpêk wek bi şiklekê wextî rêka tonêlê jî hatiye vekirin bo taxê mirê bike ji ber ku zivistana şûl hatiye rawestandin bi şêweyeke wextî hatiye vekirin ev proje. Rêka dergehê qeza Amêdiyê rêkeke asê bûye lewma jî eve dibîte projeyeke giring bo qeza navbirî ku bi dirêjahiya sê kîlometre ye û bi kujmê 25 milyar û 494 milyon û 500 hezar dînare ye. Proje dergehê Amêdiyê yeke ji projeyên stratejî li qeza Amêdiyê ye. Serara destxweşiyên xelkî bo evî projeyê ku dê di xizmeta xelkî de bîtin. Lê xelk pisyara wê jî çendê dikin ka aya ev proje di demê xwe de temam bîtin yan ne. Ji ber ku di niha de hatiye rawestandin ji ber werzê zivistanê. Nihat Oremarî NRT, qeza Amêdiyê.